Dem baş, bernameya Çaralî dest pê dike. Vê heftê jî li Kurdistanê, Tirkiyê, Rojhilata Navîn û cîhanê çi diqewimin em ê meseleyên aktuel biaxivin. Mêvanê me jî li vê derê him stûdyoyê henin him jî online henin. Li stûdyoya rojnamevan Günay Aslan, Hikmet Serbilind Serokê Partiya Îslamî ya Kurdistan, dîsa wek online Parlamentera Dem Partî Gulcan Kaçmaz Sayîd û wekî din dîsa li Berlînê ji Rojhilatê Kurdistanê Muhammed Qurbanî çalakvanê siyasî ew ji pişt re beşdarî bernameya me bibe. Niha vê bernameyê de em ê bi taybetî li ser mijarên ku Tirkiye em bêjin muzakere henin, hevdîtin henin, meseleyê hiqûqî henin, em ê vana hemûyan biaxivin. Berî wê ez hemû mêvanê me re dibêjim hûn xêr hatine ser sera ser çavan. Birêz belê Gulcan Kaçmaz Saîd em dixwazin hema we re dest pê bikin ji ber ku hûn herêmê ne welêt in û rewşê ji nêz ve dişopînin. Bi rastî niha gelek agahiyên cuda cuda têne. Yani ev bi mehan in muzakere dewam dikin. Lê îro jî yani her kes wê bendê bi ku mesela vê heftê êdî hin biryar hin qanûn bêne meclîsê bêne niqaşkirin. Lê hate gotin ku em bêjin di Îmraliyê de hin hevdîtin hatine çêkirin, hin biryar prensîp hatine biryar dayîn. Lê niha ewana AKP dixwaze biguherîne, hin tiştê din pêşniyar dike. Gelek spekulasyon çêdibin bi rastî em nizanin. Pêşî em agahiya ji we bigirin çi çêdibe. Ji ber ku hûn parlamentoyê ne, vê gavê parlamento jî aktorê vê meselê, bendî vê meselê ye. Ez serî de hem hevalê stûdyoyê hem jî temaşewanan bi rêzdarî silav dikim. Taybet ji bo birêz Günay Aslan jî li Wanê silavê germ dişînim. Rastî jî we jî înan ziman yanî ew nêzîkê du salan e tundê ne çavê gelê Tirkiyê, çavê Rojhilata Navîn û her çar beşê Kurdistanê û hevalê me rêhevalê me yê diyasporayê çavê wan li Rewşa Bakurê Kurdistanê diqewime, Tirkiye diqewime, çavê wan wê rewşê ye. Rastî jî dema em hindek caran diaxivin, belkî her tim em hindek tiştan dubare dikin ji ber ku tiştek nayê guhertin. Ji ber wê yekê yanî dubarekirina me pir zêde ye û hewce ye em ê bernameyê de jî dîsa hindek tiştan bînin bîra xwe gorê wê axaftina xwe bikin. Belê. Yanî hûn jî dizanin ku dîroka Kurdistanê berfireh em niha bînin ziman rastî dem têrê nake. Lê belê taybet cotmeha 2024 an heya îro pêvajiyekê nû Tirkiye derketiye holê. Yanî dema Devlet Bahçelî hat dest xwe dirêjê partiya demê kir cotmeha 2024 an heya îro rewşekê nû heye. Rastî jî atmosferekê nû jî heye lê belê hindî dem derbas dibitin ew hêviya mezin aliyekê wê tarî dibigere mirov wê bîne ziman. Çima ez wê dibêjim? Piştê Bahçelî hat dest xwe dirêjê partiya demê kir şûnda 27 Sibatê 2025 an Rêzdar Abdullah Ocalan bangewaziya dîrokî kir. Yanî rewşek cuda derkete holê û her wisa hereketa Birêz Ocalan rastî jî gavê dîrokî, gavê berçav yanî berçav şênber gavê mezin hatin havêtin. Lê mixabin dema tu aliyê Tirkiyê berê xwe deyê erê belkim salekê em bêjin xwîn narêjê, kes ciyana xwe dest nade wê awayî de pir gavê muhîm in bo me lê belê Li gavê pkk havêtî û yê dewleta Tirkiye havêtî tu nikarî bînî berhev bipîvî jî ewqas navbera wan de ferqê mezin cudabînê mezin heye. Parlamentoyê bin sîvana parlamentoyê de komîsyonek hat avakirin. Ew komîsyon jî rastî ji bo me jî komîsyonekê erînî ye. Lê mixabin li Sibatê heta niha komîsyonê karê xwe dawî kiribî, rapora xwe amade kiribî Lê hê jî tiştekê berçav ne destê me de heye, ne destê çapemeniyê de heye, ne jî destê raya giştî de heye. Gere mirovê eşkere bîne ziman. Em dizanin ku gel Rêzdar Abdullah Ocalan hevdîtin pêk hatine. Çawa bêjim yanî nêzîkê 40 rojan hûn dizanin ku herî dawî hevdîtin pêk nehatibî. Lê herî dawî dema pêşiyê de çar meh berî niha dema hevdîtin pêk hatî Hindek tişt derketine holê, hewce bî gel şandeya Îmraliyê gel heyeta dem Partiyê hatiba parvekirin û me bihîst ku nehatiye parvekirin û dîsa îktîdara AKP yanî gorê hişmendiya xwe bêjin, gorê mejiyê wan de çi derbas dibi, pirsgirêka Kurd çawa tînin ziman, çawa pênase dikin, ser wê hindek guhertinek çêkirine. Rastî jî ew tişt jî yanî aliyê fermî negotine, tiştekî nivîskî negotine. Lê belê dewkî hindek gotinê wan derketiye holê lê belê em dizanin ku. Zimanê dewletê zimanê fermî ye gere aliyê fermiyetê de hindek tişt bê gotin. Du salan berê xwe de ne gotinê pir baş dibêjin hindek caran. Rastî jî Bahçelî jî gotinê pir baş dibêje, pir gotinê erînî dibêje. Lê belê gel êdî gotinê zaftir pratîkan dixwazitin. Peki Yani dixwazin niha ku tiştê berçav hebe gav bê navêtin. Fermo. Yani niha em bêjin ev cara dawîn e 40 45 roj em bêjin hevdîtin hatin astengkirin. Berî wê dîsa tiştê wiha çêbûn. Yani gorî ku cara dawîn biryar dabûn ta meha Nîsanê gereka hin biryar bihatina meclisê lê her gav tê taloqkirin. Ez vê heya astekî jî fehm dikim. Mesele em bêjin muzakereye diçin tênê şertê xwe her kes pêş dixe vêya hin tiştan niqaş dike lê mesele ev e. Yani ciddiyeta AKP'ê siyasetê siyaseta îktidarê ye yani tenê ne partiyek e. Dîsa we qala Devlet Bahçelî kir. Yani ev ciddiyeta wana nêzîktayiya wana çi qasî girîng e em dikarin vêya ew bikin. Yani mesela dibe ku hin tiştê teknîkî henin fehm nakin yani nayê çareserkirin ji ber wê muzakere çêdibin. Ama ciddiyeta wê çi ye? Çi qasî rast nêzîkî vê meseleyê dibin? Ya rastî jî mirov nikare ew meselê wek meselekê rojane bigire dest û gorê wê biaxive. Yanî rastî jî meselekê pir dîsîplînî gere bê meşandin û yanî em eşkere bêjin aliyekê dewletê we em wê dîsîplînê wê ciddiyetê nabînin. Niha dewleta Tirkiyê çi dike hûn dizanin yanî çawa bêjim ser çapemeniyê dixwaze hindek tiştan derîn te holê. Yanî seri de Rêzdar Ocalan jî gotiye em jî her tim tînin ziman ewa pêvajo gere parlamenta Tirkiyê de jî bê sererastkirin. Eger nîqaş bên kirin jî bin ew nîqaş bên kirin û yasa bê vê derê bê nîqaşkirin. Lê belê AKP her tim ser çapemeniya yekalî, ser çapemeniya xwe mejiyê gel de hindek tewlûhewiyan derînitin. Rastî jî dema wê pêvajoya dest pê kir heviyek pir mezin hebî min bêhna dî jî got lê belê pratîkê AKP Yanî herû vê hêviyê hêdî hêdî ew diketin. Hêviyê naverokê de ratike tiştekê tarî derîn te holê. Ewa aliyekê dî pirsgirekan jî derînitin û pêvajo vê şeklê mînte bin rîskê mezin de jî. Ji ber wê yekê eger akp jî dixwaze ewa pêvajo ser bikewe, hewce ye ku piçek dî dîsîplînê, piçek dî cîddî nêzîkê vê meselê bê û gorê wê hereket bike. Yanî ew pirsgirek tenê pirsgireka me nîne, tenê pirsgireka dem Partiyê an jî tenê pirsgireka Kurdan nîne. Ew pirsgirekê sedsalî ye û Tirkiye de pir ol pir bawerî hene. Rastî jî em Kurd yanî ew tekoşîna Kurdan derînandî holê, ew paradigma îro derketî holê tenê bo Kurdan ne yanî bo gelê bindest tewahiyan rê û rêbazekê nû derînte holê û reçetekê dante ortê. Ji ber wê yekê tenê bo Kurdan ne ji bo Tirkiyeyê, ji bo dewleta Tirkiyeyê jî ewa pêvajo fersetê mezin derînandiye holê. Yani hewceye Tirkiye jî ji bo berjewendî an jî ji bo konjonktura Rojhilata Navîn a cîhanê ne, ji bo berjewendiya axa xwe jî gorê wê bifikire, ji bo berjewendiya gelê xwe jî yê gelê na Tirkiyeyê de dijîn bilî Kurdan ji bo gelê dî jî gere vê şeklê bifikire û cîddî û dîsîplînî nêzîkê vê mesele bê meselê bê lê mixabin mixabin yanî ew du sal em berê xwe dane her tim me têxina hêviyekê de gel dikewena hêviyekê de şûnda pirsgirêkek dî derkewe yanî gel her tim vê tîne ziman Baveriya gel, hereketa gel, rêxistina gel heye lê belê baveriya gel dewleta Tirkiye tune. Sedsala pratîkê Em ê wê hêlê va ji hêla reya gel jî em ê hêla reya gel jî biaxivin. Ez dixwazim hinekî mêvanê me jî derbarê van hevdîtina vê pêvajoyê bipirsim. PDP em ê dewam bikin. Birêz Hikmet Serbilind yanî bi rastî ev pêvajo gelek dirêj bû. Pêşiya komîsyon çêbû. Bi komîsyonê re em bêjin hevdîtin civînê wana dîsa dewam kir, rapora wê nivîsandinê temam awaya gihîşte merheleyekî. Piştre gotin êdî hin qanûnê derkevin. Kok yasa gotin, çerçeve yasa gotin, gelek nav lê kirin. Lê niha hê jî yani vê heftê gereka derkete ama Erdogan xwe jî hanî ziman û xesareta vê aborî jî hanî ziman. Xesareta vê siyasî jî hanî ziman û niha meclis jî taloq kirine yani ew dernakeve betlanê. Yani aliyek em hêvîdar in ama aliyê din jî nakokî henin çawa dibînin çawa dinirxînin. Ya di serî de ez televîzyona we pîroz dikim, serkeftin dixwazim ji we re. Hêvîdar im ji bo gelê Kurd xizmetekî gelekî baş bike û gelê Kurdistanê bi dil û can silav dikim. Bi taybetî ez wekî Partiya Îslamiya Kurdistan fikirê me li ser vî pêvajoya nû gelekî hesasiyetê me hene. Rastî di serî de navê pêvajoyê bi leş şaş hat dayîn yanî bi garanê Tirka hala terorê navê Kurda danîn terorîst yanî teror. Em ê terorê xilas bikin û navê wî bi vî awayî çêkirin. Me Kurday jî bi israr û navê pêvajoyê aşîtî û demokrasî. Belê. Û bi qenata min di dîrokê de heta niha çi wextê ku me destê xwe da wan, me biratiya wan parêst, me xwest ku em çaresiyê di riya biratiyê de çareser bikin, em hatin xapandin. Ev dîrokê heta niha de hatin serî me. Ji ber wexta ku meriv çareserîkî li ser çareserîkî biaxivin du teref hene. Yek terefê dewletê yek jî terefê gelê Kurd in. Bi salan sedsalan gelê Kurd li ser piyan e, bedel didin û dixwazin nasnama xwe bidin qebûlkirin, li ser axa xwe bibin xwedî heq û hiqûq. Bi rastî ne ku Kurda heta niha duşminiya tu miletekî kiribin, îro jî di vê pêvajoyê de jî mirov ya dibînin, Kurdan her dem xwestin riya aşîtiyê bikaranîn, riya biratiyê bikaranîn. Lê mixabin dewleta Tirk bi her deverî, sade ne sînorê Tirkiyeyê de, li hemû deverê cihê ku Kurd dijîn perçeyê Kurdistanê de destkeftinê Kurda ji xwe re kirin hedef. Niha îro vî pêvajo hanê de jî me wekî partî got ez gelek civîna de jî tînim ziman. Baweriya min tune lê rawestina şer de erê şer rawestin ji bo her du terefa jî baş in ji bo me jî baş in. Lê çekdanî de eqwa bedel hatin danin ka di qanûnê bingehî de ku mesela Kurda meselekî siyasî ye, meselekî hiqûqî ye, ji bo viya çawa ew ê ku gerîla ji serê çiya piya bi were û teslîm bibin yanî. Belê jî Tirka qanûnê çerçeveya qanûnê ku danîbûn an jî çerçeveya yaseyî li hemberî Kurda tiştekî bi kar danîn wekî îtiraf, pişmanî, tu zanî? Îro jî navê wî danîne çerçeveya yasayî. Di vî çerçeveya yasayî de jî em dibînin ku terefê Kurd hay ji meselekî tune. Daxwazê wan çixwaz hatin ziman. Komîsyonekî çêkin ji hemû partiyê Tirk parlamentoyê de û hevdîtinê wan partiyê ku ne di parlamentoyê de jî hevdîtin bi wan re çêkirin li ser vî meseleyê. Ama tê hatin noqtekî îro jî min xebera godarî kir ku xwastî ku ew gihîşt me got ku xwişka me jî got tê zanandin navaroka wî de çi heye Kurd terefê Kurda hay jê tune. Yani di hevdîtinê de du teref heye. Yek İmrali terefê Kurda aliyê dinê jî terefê devletê û em bêjin AKP. Hikûmeta ku îro di rêveberiyê de ye. Ji bo viya jî Tiştê ku di parda de, di pêş deriya de hatiye çêkirin, ev ya nakokîkê herî mezin e. Yanî şefaf ninin. Çi li hemberî Kurda tê kirin. Kurd hay ji viya tun in. A duyemî terefê Kurda jî hinek şaşî hatin kirin. Hevdîtinê hemû partiya yanî heyetê Kurd em bêjin demê an jî temsîla Kurda bi hemû partî Tirka re hevdîtin kirin ama bi hêzê Kurda re partiyê Kurda yê Bakur re Hevdîtin nekirin, nîqaş nekirin vî meseleyê. Ev meseleyekî berê mesela PKK'ê em bê dewlet dixwazin ku rawestandina şer e. PKK jî bersiva viya da. Bi erînî da. Dibê em dixwazin lê çawa? Ji bo viya hin qanûnê bingehî çê bibin qanûn eger ku wer ji bo viya ku Rêkî were vekirin şer raweste. Em bêjin silah were dayînê. Bo em pêşniyarî we jî bigirin birêz Günay Aslan jî ez bipirsim em ê dîsa bêne gelek cara biaxivin. Tu vê pêvajoyê çawa dibînî yanî ew ê te rexneyê te ya jî pêşniyarê te yan jî hinekî zordariye ve tiştekî xwezayî ye ev ê em ê çawa binirxînî ji ber ku muzakereyê cîhanê geleka bi dehan salan berdewam kirine. Serî dayê jî Silavê xwe yê germ ji vanê re dişînim taybet jî rêzdar Gulîstan Kaçmaş Sayît re ji wan re jî serkeftinê dixwazim. Kar û barê wan zehmet e, rewşekî awerte ye, pêvajeyekî jî dîrokî ye. Hêvî dikim kî bi serkeftî kar û barê wan jî bikeve encamekî. Lê ne dewletê Tirk ne jî hikûmeta AKP û MHP hêviyekî nadin gel, hêviyekî nadin kesî re jî, hêviyakî em bêjin xurt nadin navnetew jî. Siyasetekî wan heye, siyasetekî wan tasfiyekirina rêxistinê ye, siyasetê wan. Destkeftiyê Kurdan wala derxînin, destê Kurdan de hildin. Ev pêvajo du sal e ser vî esasî dimeşe. Armanca wan de em bêjin hedefa wan de meseleyê Kurd û Kurdistanê, Kurdistan dane cihekî, meseleyê pirsgirêkê Tirkiyeyê navxwe ya Kurdan çareserkirinekî ser riya aşîtî, ser riya demokrasî tişkê wer ser nayê xuyan. Kurdan jî wek teref, wek îradekî jî nabînin. Mesela ewa du sal e ev pêvajo dimeşe, em jî teqîb dikin, dizanin gê car caran Kurdan daxwaziya wan dibe, talebê wan dibe, Kurdan jî hin tiştan dînin ziman, terefê Kurdan jî têna xwe didê yek alî dimeşînin. Yani daxwaziya wan, talebê wan cidî jî nagirin. Ev kekî em bêjin pêvajoyekî Dîrokî ye lê pir gayrî cidî dimeşînin. Cidiyetekî wisa tinekî em bêjin ev meselekî dîrokî ye, meselekî hesas e, meselekî ev heye heyatî ye ji bo Tirkan jî ji bo Kurdan jî. Ancak nêzîkbûna wan ne wisa ye. Nêzîkbûna wan tişkî din e lê ev kî jî nabînin. Ewa pênc şeş meh e ev yasayî çerçeve yasa dibên rojevê de ye. Heta îro jî kes naverok nizane. Îro birêz Îsa Yêt jî got, me jî çapaniya wî jî xwendibû jî devkî çune hin tiştan ji demê re gotine devkî. Dünya de örnekekî wî tune yani misalekî wî tune. Dema çekberdan, bêçekkirin, Em aşitî danin cihekê din ha. Meselê çareserî siyasî jî danin cihekê jî. Hêzên çekdar bi çekkirina wan prosesekî heye. Prosesekî navnewte heye, prosesekî ketiye em bêjin navnetew da ev kekî prosesekî çêkbûriye yani. Yekîtiya Miletê dan de ev proses heye. Biçekkirin çawa dibe? Müzakere çawa çê dibe? Çi gavan tê awêtin? Heta niha ev dibin ev em ji dinya misal nagirin, em dina xwe nadin, em ji wan ew nakin, nacaribînin. Yê me carek yek emîn e, yê me Türk tipi çözüme, wek sa dibêjin, tipolojiya Tirkan. Di dina xwe de nav da jî tişkê alî edaletê Aliyê hiqûqî, aliyê em bêjin ehlaqî nayê xuyan. Dawî dawî, dawî dawî ev mesele careke din, careke din dibe dibe krîzên mezin derxîne. Hekî ev gayrî cidiyetê wan, nêzîkbûna wan ha di berdewam ke ez texmîn nakim ev yasa derkeve jî yasa nakeve jiyanê jî. Niha kes navarê ku vê yasayê nizane. Ama em baş jî dizanin ki proses jî ev e ku her kes gerek nêrîna xwe berî vî yasayê bianî ziman. Nêrîna her kesî nav vî yasayê de hebûya. Rêxistin jî duh na pê du sê roj berî daxuyanîkî dan ku şikê me heye. İşte daxwaziya me hekî nekeve vê yasayê em qebûl jî nakin. Hekî bikeve em ê piştgirtî bikin. Lê tê vê manayê AKP yek alî gavekî dinê jî yek alî wayê çawa rojava avîtin. Niha jî gavekî yek alî yê bavêjin, yasayê xwe derxînin, piştî jî bêjin bangawazî bidin bila gerîla werin. Niha yasa Em nizanin lê çapemeniye de min xwend isa dibin dibê bila kes grup jî neyên. Bila gerîla tek tek bên. Bila evê Ewropa tek tek bên. Her kes serlêdana xwe bike, dosya xwe weke. Bêje berê min ev tişt tişt kiriye, ev evkê min e, sicîla min e, ez dixwazim vî pêvajoyê de Erkê xwe ez bêjim piskirêkê xwe hel bikim, piskirêkê xwe huquqî. Ev jî ji dosya te binêrin, îş te ra bêjin temam dibe yan nabe tu bikevî hundir yan doz ji te ra vekin yan jî bêjin temam pênc sal ciyekî de bike bisekîne dengê xwe neke wek ez çûm min jê min ra bêjin heta niha te propaganda terorî kiriye min sa sûcdar dikin. Yê bêjin temam tu sê sal cî Melifê bîna min ra dibêjin sê sal. Yê çiyê bên pênc sal. Dibê tu gerek sê sal dengê xwe nekî, tweetekî nenivîsî, gotinekî nekî, nûçeyekî çênekî, bernameyekî çênekî, sê sal bêdeng bibînî, em ê doza te holê rakîn. Hekî tu sê, nav sê sal de te tweetekî avît, te tişkî got, em ê te bixin hefsê. Ev ne çareserî ye. Belê ez vêya rêzdar Kaçmaz Sayit bipirsim. Belê yani vê derê. Wekî hûn jî dibînin şirove gelekî reşbîn in. Bi rastî gava ke mirin tamam evaya evaya nêzîkdayiya dewletê ye. Bi rastî wisa ne wisa ye hûn zêdetir wê derê dibînin. Ama ji bo ciddiyeta vê ya aliyê dinê jî heye. Em bêjin Birêz Ocalan wê derê sekreteriyek wan heye ewana hevdîtinan pêk tînin. Û dîsa tevger em bêjin helwesta xwe nîşan dide. Her wiha saziyên sivîl helwesta xwe nîşan dide. Wek partî hûn helwesta xwe nîşan didin ji bo ciddiyeta vê ya. Gelo ev ya bi çawayî diçe? Wekî wekî bi taybetî gotina Günay Aslan ya dawîn gelekî girîng bû. Yanî ewana yekalî dikarin bînin parlamentoyê biryarekî derxînin û vê ya neçar bikin. Çi henin? Çi tê xuyanê wê hêlê ve? Ya ez serî de dixwazim tiştekê sererast bikim. Mêvanê me got dema hevdîtin gel Partiyê Tirkiyê hatine kirin ketine kêmasiyê û gel Partiyê Bakurê Kurdistanê, Partiyê Kurdistanî hevdîtin pêk nehatiye. Hevdîtin pêk hat. Yani yek û yek şandeya Îmraliyê belkî hevdîtin pêk neynan lê belê Hevserokê me yê Giştî Birêz Tuncer Bakirhan Gel Partiyê Kurdistanê heme hevdîtin pêk anî. Yek û yek ez jî navê heyetê de min jî wekî hevberdevka Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk tê de cih girt. Yani gel Partiya Însan û Azadî, gel DDKD, gel PSK, gel PDK û xwe KKP û PIA parlamenterê wan jî hene niha bin sîwana demê de bi hev re em vê xebatê dimeşînin. Bilî wê jî Komîsyona bin sîwana parlamentoyê de hatiye avakirin ser navê vê komîsyonê birêz Meral Daniş Beştaş jî li Amedê dîsa gel ew partiyê min gotî gel hemiyan hevdîtinek pêk anî. Min xwest ez wê sererast bikim. Şûnda ya birêz Güney Aslan gotî ez bêjim rastî jî dixwazin ku na gel de bêhêviyekê derînin holê. Ew pratîkê îro derketî holê jî ew in. Lê belê em jî dixwazin ku yanî baweriya me min dema bêhnadî axift rastî jî piştê Birêz Ocalan dema bangewazî kir me nêzîkê 2500 civîn girt. Gel gel jî me ew civîn girtin, gel partiyê siyasî, saziyê demokratîk, me gel wan hevdîtin pêk anî û me fikir ramanê wan jî xwestin ku ka ew çi difikirin, ew çi dibêjin. Rastî jî hêviyekê mezin wa ew pêvajoyê dest pê kir. Lê belê dixwazin ku roj bi roj wê hêviyê bişkînin û yekalî dixwazin ku vê meselê sererast bikin. Lê belê em binê wê xêz bikin ew mesele yekalî nayê sererastkirin. Eger yekalî habe sererastkirin dewleta Tirkiyê îro hewceyê pêvajoyekê wê şeklê nebî dîsa tê gorê serê xwe û pêvajo meşandiba. Yanî îro şûnda daxwaza me ew e ku Tiştekê berfireh, çabêjî yelpazekê berfireh, mutabaqatekê berfireh ewa xebat bê meşandin. Bi bêhna de jî got yanî ewa tenê pirsgirêka gelê Kurd nînitin. Ewa pirsgirêka demokrasiya Tirkiyeyê, demokratîkbûyîna Tirkiyeyê ye. Ji ber wê yekê hewceyê her kes dest xwe bêxite bin berê de. Yanî muhalefeta Tirkiyeyê jî hewceyê dest xwe bêxe bin wê berê de, gelê Tirkiyeyê dijîn jî hewceyê dest xwe bêxin bin wê berê de. Yanî heya pir alî ewa mesele neyê nîqaşkirin. Heya mutabaqatekê berfireh nederkewte holê û bin parlamentoya Tirkiyeyê bin wê sîwanê de jî mutabaqatekê mezin neyê erînîkirin, mixabin tê pirsgirêk her tim berdewam bikin. Yani gavak çi qanûn derkeve bila derkeve eger em bêjin gerîla vê qebûl nekin yan jî siyasetmedarên sivîl vê qebûl nekin û beşdarî vê pêvajoyê nebin wê wextê ev ji xwe xwe vala derkeve. Belkî hin xetereyê dinê pêvajoyeke dinê dest pê bike ne wisa yan jî çawa tê xuyanê? Ama tiştî dikarim Na rast e ya tune. Belê belê. Pardon Gülistan pardon. Bu bore ama dixwazim tişkî bêjim. Serokê Parlamenê Tirkiye Numan Kurtulmuş bi xwe vekîlî got ku em ê vî wesayî derxînin kê hat bila hat kê neyê jî bila neyê. Ekê wan nêzîkbûna wan ew e. E tamam yani ev qebûl. Yani gotinê we mesela hemû aliyê dewletê hûn analizê we ez cih de dibînim. Mesele ama aliyekî dinê jî her çi dibe bila bibe tevgera Kurd heye. Erê erê ama yani tevgera Kurd tu îrade tu mafê axaftinê mafê siyaset nadin wan. Belê. Dibê em çê dikin hûn gerek qebûl bikin. Hûn qebûl nakin jî hûn dizanin. Hûn dizanin. Belê hûn dizanin. Em wisa bibêjin. Ê çawa be? Pamazareke çawa be? Bêminet bêminetiyek mezin heye lê belê ez ê dubare bikim yekalî ewa pêvajo nameşe. Yanî ewa pêvajo heya na civakê de berfireh nebe. Heya mutabaqatekê berfireh mezin nederkewte holê Bin sîvanê de nederkeve holê ewa pirsgirêkekê mezin e. Ya duyemîn, ya duyemîn eger ew yasa derkeve jî. Hûn dizanin ku bêjin yasayekê demkî ye. Yanî ew demkî jî bi gere ew biryarê vê derê derketin holê biryarê cidî bin, biryarê dîsîplînî bin û na jiyanê de xwe cih bigirtin. Ji ber wê kê bêjim mejiyê gel niha tewlihew e. Hindî tişê bawerî jî tişkê, hêvî jî tişkê û desthilatdar vê zanebûn derînte holê. Ser çapemeniyê jî vê pir baş bikar tînitin. Lê belê her tim gel dibêje baweriya me hereketa me heye, baweriya me Birêz Ocalan heye. Îro aloziyê pir mezin jî hene, firsetê pir mezin jî hene. Yanî tê dewlet çawa wê bikar bîne, gere dewlet gorê wê bifikiritin. Hewce ye ku dewleta Tirkiyê pratîkê sedsale dan te rexekê çunkî ewa polîtîka wan êdî nameşe dewleta Tirkiyê bi xwe jî dizanitin û hewce ye ku tovê baweriyê êdî ser vê axê bişîne hewce ew tov şîn bin. Ji ber wê yekê îro derfetekê mezin destê Tirkiyê de jî heye. Lê belê ewa tinê em bihilin ji bo insafa AKP'ê, ji bo îktîdarê, ji bo desthilatdarê rastî jî ew jî pirsgirêkek dî ye. Yani hewce ye Kurd jî xwe wek kirde bibînin, gelê Tirkiyê jî ji bo wê pêvajoyê xwe wek kirde bibînin û gorê wê hereket bikin. Yanî hemû partiyê siyasî jî, hemû saziyê sivîl jî, hemû ol, hemû bawerî jî Wek kirde gere navê pêvajoyê de xwe cih bigirin û dewleta Tirkiye ew bidene zorê. Yani îro eger ewa pêvajo heya vê derê hatibe, berxwedanekê mezin û heya vê derê hatiye. Îro şûn de em hemû mala xwe birûynin, hemû bo dewleta Tirkiye bihêlin û mîn neheviyê katê dewlet da gav bavêje an gav nevêje, rastî ew tê me bêxte kêmasiyekê pir mezin de. Ji ber wê yekê Îro şûnda xebatê me tê zêdetir bin, hewceyê jî zêdetir bitin. Niha tiştekî bipirsim yanî rêzdar Hikmet Serbilind jî hanî ziman meseleya muxatabiyetê êdî ew mesele maye yanî mesela êdî baweyekî pratîk em dibînin aliyê qanûnî gotinê ew meseleyek tiştek nuans her kes retorîka xwe zimanê xwe bi kar tîne gorî civata xwe lê em bêjin êdî mekanîzmayek zelal nîne birêz Ocalan re hevdîtin pêk tê ser sekreteryayek heye Û em bêjin gorî vê jî gereka erkek dane meclîsê pêşê komîsyona meclîsê bû niha em bêjin gereka hêla qanûnî çêbibe. Eger evana di nav ahengekî de her alî ji hev bikin wê wextê em bêjin gava ki ew ê tê êdî beşdarbûna siyasetê tê. Gerîlla ye, siyasetmedarên sivîl in. Vê hêlê ve mesela dewlet dixwaze perçebûnekî çêbike yan jî vê muxatabiyetê dewlet çawa dibîne? Ya fiîlî heyanî niha. Rastî jî pirsgirêka xwe herî mezin aktorê sereke Rêzdar Abdullah Ocalan e, Birêz Abdullah Ocalan e lê mixabin gel Birêz Ocalan em nikarin rehet hevdîtinê pêk bînin. Belkî şandeya me hûn jî dizanin herî dawî 40 roj hevdîtin pêk neynan bî. Eva pirsgirêkeke mezin e yanî em dibêjin ya ew pêvajo yekalî nîne. Aliyekê eger dewleta Tirkiyê hebe aliyekê jî Birêz Ocalan û hereketa Birêz Ocalan heye. Û hewce ye ku aktorê sereke bikaribe gel her kesi biaxive. Îro eger em behsa ew nezalalbûyîna şewlûbûyîna na mejiyê gel dike rastî jî pêşiya wê çi we dike nikarin gel Birêz Ocalan hevdîtinê pêk bînin. Eger îro çapemenî hemû bikare gel Birêz Ocalan hevdîtinekê pêk bîne, eger îro siyasetmedar bikarin gelê hevdîtinê pêk bînin an jî parêzer gelê bikarin hevdîtinê pêk bînin, Ewqas gotinê qirêj naderkewin holê. Yek û yek em ê devê aktorê sereke bibihîzin hindek tiştan. Devê Birêz Ocalan bibihîzin. Yani hewce ye ku statûya Birêz Ocalan aliyê hiqûkî ve bingeha wê bê avakirin û hevdîtin demildest bê kirin gel Birêz Ocalan. Tinê şande ne, tinê şandeya dewleta Tirkiyê an jî şandeya Îmraliyê ne. Hewce ye ku Birêz Ocalan gel kî diaxive dixwaze hevdîtinê pêk bîne. Gel hevdîtinekê pêk bîne. Çiqas çiqas zelal bitin, çiqas eşkere bitin, mejiyê gel jî tê ewqas zelal bitin. Berê, Rêzdar Hikmet Serbilind, em bêjin ew derfet çêbibe. Birêz Ocalan, em bêjin wek serokê partiyekî hûn wiya re hevdîtin pêk bînin. Partiyên Kurdistanî ê dinê me gotin, em bêjin ewana jî herin hevdîtinê pêk bînin. Heya bigire em bêjin Rêzdar Mesûd Barzanî, Bafil Talabanî, hemû eyniyên Kurdan em bêjin. Bi awayekî kontaktê re hev çê bikin. Evaya yanî rewşeka çawa yê derxîne wê wextê? Em ê manzareyeka çawa bînin? Hûn tiştekî wiha rast dibînin dixwazin? Di serî de pêwîstiya Kurda siyasetekî hevbeş yanî dîplamasiya navxweyî di nav Kurda de were meşandin ku Kurd. bi yekdengî bikare temsîlekî xwe yê netewî derxîne. Mesela Kurda ne mesela demokrasiyê a Îslamê ya a îdeolojiyê we hata baweriyê ye. Mesela Kurda netewebûn e. Berxwedana Kurda sedsalan didin ev meseleyê ye. Mesele netewebûn e. Mesela netewebûnê çawa hal dibe? Wekî we got eger ger ku hemû hêzê Kurda û Îmralî di hevdîtin çêbibin li ser konsensusekî û siyasetekî hevbeş eger konsensus çêbibin nava Kurda da bê ku daxwazê Kurda ev in em teref in. Terefê dewletê wan daxwazê Kurdayê ku Kurda sedsal berxwedanê ji bo naviya da bedel dan ewan daxwaziya ku wekî konsensusekî bi kar anîn wî wekî teref bi dewletê re nîqaş were nîqaşkirinê. Ji ber viya ez dibêjim yanî dewleta Tirk çiqas ku destê xwe dane me em xapandin mêzeke heyetekî du teref hene anha di komîsyonê de ew terefekî hay ji navaroka vî çerçefa yaseyî de tune çi tê de yê. Navarokî Kurd jî nizanin. Ji ber ku ê ku aktör in jî di vî meselê de ew jî wî nizanin navarokî de çi heye. Ji ber pirsa we pirsî daxwaza min jî ev e. E tamam qebûl yani vê gotina xwe dewam bikin eynî. Yani qebûl tamam ser çava haya kesî pê tune. Ê axirî encam ev ê baweyekî eşkere nebe. Wexta ke eşkere be ji tu qebûl nekî bê ber destê tu qebûl nekî wê wextê çi bibe? Belê belê ez dibêjim tê destê ber destê te ji ber ku îro Kurd nikarin vîya qebûl bikin. Wekî Kek Güney jî got Niha rewşa ku gerîla werin divê teslîm bi xwe teslîm bikin werin radestê me bibin. An siyasetmedarê li derve wekî me. Mesela em nikarin herin welat. Ji ber çi? Gotinê me û nivîsê me ne yanî. Wekî partikî daxwaza min ev e. Ez duşminiya tu miletekî nakim. Duşminê gelê Türk jî ninim. Ez dibêjim bi goranê Quranê jî madem ki hûn dibên em Müslüman in birayê hev in. Ne werê? Ez dibêjim Quranê daynin bira navbera me de bibe hakem. Wekî demokrasî hûn divê bi demokrasî jî em amade ne. Hûn bi çi awayî divê em amade ne ama em teref bin. Viya jî di vê pêvajoya hanê de jî ger çavê sêyemîn tune be dîsa çaresî çênabe. Min nigê xwe li masê xist û me dît ku berê çawa bû xirab bû. Kê xirab kir nekifşeyê. Ama çavê sêyemîn her dem di çareseriyê dinyayê de em dibînin eva her dem çêbû yanî. Ji bo viya pêwîstiya Kurda yekemîn ev e, yekîtîkî netewî were çêkirin temsîlekî Kurda, li Bakurê Kurdistanê hemû hêzê Kurda daxwazê xwe yê ku kolektîf çin in, wan xal bi xal wekî teref bînin. Nîqaşkirina bi dewletê re hînê tê kirinê. Dewlet daxwazî wî hene, Kurd jî hene. Lê şer rawestandin em bê şer rawestiya. PKK xwe hûr weşand, xilas bû. Mesela Kurda xilas dibe. Mesela Kurda sedsali dewam dike. Belkî hêzekî xilas bibe. Lê nayê wî manê ku mesela Kurda xilas bibe. Ew ê her berdewam be ku heta ku mesela Kurda çareser bibe, Kurd bibin xwedî statû li ser axa xwe. Ew jî çawa dibe? Bi yekîtikî netewî dibe. Ez bi xwe wekî ewekî dibêjim mesela Kurda, mesela Tirkiye mesela demokrasî ye. Ya kîjan demokrasî? Demokrasiya Rojhilata Navîn de baweriya we heye? Heta niha Rojhilat her kesî navê xwe demokrat aniye. Demokrasî hişekî ye, mejûyekî ye, jiyanekî ye. Îro em dibînin di nav xwe de demokrasiyê bi kar naynin. Ne ku li hemberî Kurd a. Di navxweyî de jî demokrasî tune. Ama daxwaza min ev e, wekî Partiya Îslamî Kurdistan em tim dibêjin ku her Kurdekî, her Kurdekî Ji bona xizmeta gelê Kurd çi karekî baş dike em li ba wî ne. Em aşîtiya navxweyî yanî nava Kurda de diparêzin. Kurd aşîtiya navxweyî di nav xwe de çêbikin û temsîlekî netewî bikaribe Kurda temsîl bikin. Ew jî ew hevdîtinî ku hûn dibên li Îmrayê çêbibe hemû serokê partiya hêzê Kurda bikarin bi hev re hevdîtinî bikin û konsensûsekî çêbibe Çareserîkî mezin çêdibe. Eger sîv vî mesela hanê de jî terefêkî hay ji navaroka viya tune çi tê de ye. Ji ber ku teref e. Hevdîtin çêbûn û heyetê ku tenê Îmraniyê têne terefê Kurda ew heyetê ku nûnerê Kurda demê em bêjin nûnerê Kurda hevdîtinê bi wan re herdem dikin yani. Ama di navaroka çareseriyê de tu Kurdekî hay jê tune. Em bêjin Gelê Kurd anha eger ku vê dorê jî vê dorê jî mesela netewî bi. Statû a jî daxwazê Kurdayê ku eger ku bikarin Kurd li ser erdê xwe wekî însan, wekî mirovahiyê bijîn, bikaribikin bibin wekî teref. Ama devlet viya qebûl nake. Devlet sade tiştê ku hevala anî ziman pêwîst neke ez dubare bikim. Lê qenata min ev e, yanî daxwaziya me ev e ku em heta ku hebin, ku ew ê siyaseta me her berdewam bibe, em di Kurdistanê de Kurd bê statû nikare azadî û serxwebûnê bi destê xwe bixîne û wekî însanekî bijî yanî. Ji bo viya em dibêjin statûyê de israr werdikirin. Günay niha tamam yani aliyê dewletê we anî ziman em ve qebûl bikin lê ama dewlet dewleteke em bêjin meseleyan jî zane yani hakimê meseleye meziniya meseleya Kurdan jî zane. Niha meseleyê Rojhilata Navîn jî em ê biaxivin. Ama yani gereka cidiyeteke dewletê xwe tune be ji bo berjewendiyê xwe vê pêvajoyê de. Gelo ev eniyê dewletê nav xwe de hinekî vê gayrî cidiyetê derdixînin? Ev çima ev encam derdike? Çimkî piştî vê ya vê aloziya Rojhilata Navîn gava kem bidin ber çava yani dibe ku ev şer yan jî xetereyek dest pê bike êdî ne dewleta Tirkiye bikaribe kontrol bike ne jî Kurd bikarin kontrol bikin. Yani ev jî henin. Yani, ev dewlet vêya nabîne. Ne ya ne esane devlet her tişt dibîne. Ev em gerek tişkî zerar bikin. Em tişkî zerar bikin ev e. Ev pêvajo yek alî û kontrola dewletê de çima meşiya? Sedema vî pêvajoyê çi bû? Ev pêvajo nava du sala de hat çi merheleyê? Niha ber bi çi diçe? Pêvajo sedemê wê hundirî hene. Rejîmekî nû heye, rejîmekî nijadperest heye, dixwazin vî rejîmê ev bikin, vek zext bikin yani. Hesabê Erdoganê siyasî heye, hesabê dewletê ji Rojhilata Navîn heye. Yani pêvajoya sedemê vê pêvajoyê hundirî û dervayî Tirkiye pir in. Dema xal xal dibînî pênc şeş şel şert û mercin em bêjin sedemên pir cidî tên berçev. Lê hê zû ye. Hê zû ye dibe ev pêvajo gerek kes nekeve ev tê jî mesela ecele kirinê jî yanî aliyê Kurd, tevgera Kurd, Öcalan dixwazin rojek ewil ev pêvajo ser bikeve mesele ev bibe lê siyaseta devlet ne ew e. Devlet di nav xwe de mesele Îranê yê çawa be, Rojhilatê Navîn yê çawa be, sîstemekî nû navnetew yê çawa were ava kirin. Devlet erkê xwe em bêjin haziriya xwe her tür her awayî çêkiriye. Rojhilata Navîn de şerekî em bêjin heremî derkeve, mesele Îran zêde be, erkekî dosyayekî nû derxînin holê, alternatîfekî nû derxînin holê. Eger îstiqrarekî çêbe, Rojhilata Navîn de dîzaynekî çêbe nav sê pênc salan de, ev pêvajo jî kêmasî kêmasî dîsa sê pênc sal bidome. Ev pêvajo dikeve Hin cara krîzê derkeve, hin cara dibe şer, şer jî derkeve wek Rojava bû. Careke din dibe Rojava jî, Şengal jî, em bêjin Başûr jî şerên demkî derkevin. Fakat ev pêvajo berê çar pênc sal nikare bikeve encamekî. Gerek Kurd jî bêhna xwe fire bigirin, hêza xwe bigirin, hêza eskerî, siyasî, kulturî, çandî, aborî çi hêza wan hebû, çi destkeftiyê wan hebû gerek girind saxlam ji wan bigirin, erkek xwe jî danin pêşiya xwe. Erkekî siyasetekî pir demdirêj yê bikişîne. Heta Rojhilata Navîn de dîzaynekî çênebe, heta navnetev de sîstemekî em bêjin sîstemekî nû ava nebe, Tirkiye nikare meseleya Kurd û Kurdistan ava bike. Haziriyekî wan heye soyqirîm e. Haziriyekî wan rastî rast ew e. Wek rojeva piçek anîn, ev kê ji ketê jiyanê jî rojeva travmatikekî pir travmayekî pir mezin çêbû. Haziriya wan ev e. Haziriya wan du du ev e kî îrada Kurdan qebûl bikin. Kurdên herêmî û bi Bakurê Kurdistanê jî. Lê ev du siyaset, siyasetê em bêjin qirkirin, siyasetê aşîtî yê hev ra mücadeleyê hev ra bikin. Ev jî çar pênc sal yê bikişîne. Lema em hêza xwe bigirin, xêza me bila destê me de be, kê çi dike bila bike. Berê Kaçmaz Saîd niha. Bi rastî ez êdî destpêkê de hinekî ez qanî nîn bûm niha ez êdî min fehm kir yanî we hemûyan tiştekî ez gihîştime wê qanatê bi rastî belê dewlet her çi qasî tişta vedişêre jî rast nabêje jî taktîkan dike jî ama axirî encam muhatabiyek heye bi awayekî fiîlî dewlet çi qasî veşêre jî axirî encam ê muhatabê xwe re tiştekê nîşan bide. Wê wextê ew bê qebûlkirin neyê qebûlkirin ew tiştekî din e. Lê ya ku niha min em bêjin ez qanî nebûm niha Günay got êdî ez hinekî wê ew bûm yanî riya min vebû. Mesele ew e evaya dewlet belkî demdirêj difikire. Ji ber ku mesele meseleyeke gelekî girîng e. Eger Kurd jî hazirciyê xwe baş bikin dikarin wê wextê yekitiya xwe xurt bikin. Ne tenê Kurdê em bêjin aliyê Tirkiyê Bakur êdî Kurd her deverê têkiliyê wan bi hev re heye. Vê derê mesele yek Ez vêya dipirsim, hûn ji wê derê sahayê ne herêmê germ in. Kurd ji vêya demdirêj difikirin. Du du gelo nav xwe da tifaqa xwe, îtifaqa xwe, hevpeymaniya xwe, hevalbendiya xwe, zimanê xwe çi qasî nêzîkî hev dikin, ez vêya meraq dikim. Lê vêya tenê ne Kurdê Bakur, hemû Kurdan ez dibêjim. Rastî jî birîna me ya herî kûr ew e. Çima ez wê dibêjim? Çimkî aliyekê dewlet hene, desthilatdar hene, nijadperest hene. Ew çi jî bikin yanî ser Kurdan biqewimîn tu bêjî desthilatdar e. Lê belê ya herî dilê me têşîne bêtifaqiya nav me de ye. Hevalan hêjka înan ziman. Rastî jî sed salan zaftir e ew bêtifaqî heye na gelê Kurdan wê bînin ziman. Em yek û yek nêzîkê sal û nîv e wek Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk jî Bakurê Kurdistanê û gel Kurdistaniyê aliyê Tirkiyê hewdîtinan pêk tînin, xebatan dimeşînin, gotinê xwe dibêjin, kul û derdê xwe dibêjin. Niha çiqas Kurd Kurd yekîtiya xwe xurt bikin, Pêşiya hindek tiştan, pêşiya hindek astengiyan, pêşiya hindek qatlîaman, hindek şeran dikarin bigirin. Lê belê piştê wê dema aliyê yekîtiyê de sistbûnek çêbitin, desthilatdar birîna Kurdan kerekê radike dest xwe dîsa wek parçebûnê wê birînê kûr dike û diqewêritin wê birînê. Mixabin hindî Kurdan nekariye wê yekîtiyê ava bike, netewdewletan û bêjin hêzên hegemonîk ser wê hêz girtine û zêdetir ser mafê Kurdan çûne, zêdetir xwestine ku Kurdan parçe bikin. Îro şûnda ya me xilas bike yekîtiya me ye. Gere em wê bînin ziman. Çawa li Rojava dema wê şerî dest pê kir, êrîşê dest pê kir, gelê Kurd yekrêzî û yekhelwestî dengê xwe bilind kir, Netewdewleta nav plansaziyê ser masê çêkirîna gelê Kurd hemû pûç kirin. Yanî lê belê îlla ser me de gere qatlîamek şerek çêbitin em yekîtiya xwe ava bikin. Em dikarin pêşiya wan şeran bigirin, em dikarin pêşiya wan qatlîaman bigirin. Îro em dikarin dîplomasiya Kurdan zêdetir bikar bînin. Yanî derek heye, derek mezin heye. Em jî wek Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk wan xebatan dimeşînin lê mixabin, mixabin Hê jî partiyê dibêjin em ji bo mafê Kurdan, em ji bo mafê Kurdistaniyan xebatê xwe dimeşînin, siyaseta xwe dikin, polîtîkayê xwe dikin. Em nikarin gel wan xebatekê bimeşînin, em vê rast eşkere bêjin. Ti nê dema êrîş ser Rojavayê Kurdistanê pêk hat, şeş caran me gel hindek partiyê Kurdistanî xwest ku em hevdîtinê pêk bînin bi hev re dengekê bilind derînin. Hindek hatin hindek nehatin. Îro em dibêjin mesela ez wek Gulcan parlamentera demê me. Fikir ramanê min belkî cuda be. Partiya min, e, birdoziya partiya min belkî cuda be. Lê belê xeta min yew sor ez Kurd im, ez Kurdistanî me. Ji bo berjewendiya gelê Kurd, ji bo berjewendiya gelê Kurdistanê jî hewce ye siyasetekê bimeşînim. E, em dibêjin ku em belkim cuda cuda bi birdoziya me, lê belê em Kurd in, ser wê em hindek xebat bimeşînin, lê mixabin hê jî hê jî berjewendiya me ya eşîrî, ya malbatî, ya birdozî dikewte pêşiya berjewendiya gelê Kurd, dikewe pêşiya yekîtiya gelê Kurd. Rastî ew me aciz dike, ew nayê wê watê em ê xebatê xwe nemeşînin, em ê xebat bimeşînin. Em dixwazin ku bi hev re xebatekê bimeşînin. Yani em çi bin bila bibin xetê me ya sor gere berjewendiya gelê Kurd û Kurdistanê be. Nav gel de yekîtî hatiye avakirin ez dixwazim wê bînim ziman. Rojava jî ew derkete holê. Astengiya pêşiya yekîtiyê mixabin hindek partiyê siyasî ne hewceye ku ew jî ji bo yekîtiyê êdî xebatê xurttir bimeşînin. Em amade ne em amade ne gel her partiyê tabî kî te rêziknamê me hebin. Tê yanî belkim birdoziya me dubare kem cuda cuda bin lê belê em dikarin ser hindek xalan bi hev re xebatê jî bimeşînin. Ji ber wê yekê em dixwazin ku êdî partiyê siyasî yê bo Kurd û Kurdistaniyan xebatê dimeşînin bila çavê xwe negirin, guhê xwe negirin, nemînin bêdeng çunkî gel bangewaziyekê wan dike. Gel dibêje ku Kurd nikarin sedsalek dî berze bikin. Gel dibêje wan ku êdî em naxwazin Qasrî Şirîn, Skays Pîkot û Lozanek dubare dubare derkeve pêşiya gelê Kurd û hewceyeke gelê Kurd pêşiya wê bigire û partiyê siyasî jî hewceyê gorê wê êdî gavê xwe bavêjin. Belê. Rêzdar Hikmet Serbilind niha gava ke em lê dinêrin yanî temam pêvajo bi avayekî fîîlî dimeşe. Em lê dinêrin. Ema bo ev enînekî xurt bibe. Hinekî em bêjin zêdetir dengê Kurdan bê xuyanê û bo dewlet jî bigihêje cidiyetekê yani nêzîkî cidiyet cidî vêya bigire yan jî wekî Günay got em bêjin zêde dem dirêj neke binêre ku em bêjin demografiya Kurd teqabulî 50 milyonî dike evana bi hev re dimeşin. Mesela em bêjin Partiyê Başûrê Kurdistanê Hêra dîplomatîk va xurt in. Tenê bi vê mebestê gelo nikaribûn dîplomasiyekê bidin destpêkirin. Yan hin hevdîtan, hevdîtina lîderên dewletan re yan jî rayedarên Tirkiyeyê re. Dîsa em bêjin hûn Ewropayê em bêjin zêdetir rêxistin kirine. Di vê çarçeveyê de em bêjin lokal be jî yan jî asta netewî de be jî hevdîtina pêk bînin. Yan jî di nav xwe de mesela temam derveyî ev pêvajo gelek tişt rexne dikin, tiştan dibêjin. Ama ev jî ne mimkun e ku bibêjin temam vê derê deriyek vebiye. Em ji vî derî hinekî zêdetir vekin û vî derî re civata Kurd, gelê Kurd em bêjin bimeşe û encamekî dest bixin. Û eger xeletî hebin jî wan xeletî em ber ve rastiyê bizvirînin. Vê hêlê ve jî hinekî gereka hewldanek çê nebe. Ez hinekî sankî ew alî hinekî bêdeng e. Bi tevayî bifikirin gavak. Ya bi taybetî yani tiştê ku em dibêjin em wekî partî me heta niha Çiqas ku kar û xebatê ku hatin kirin me piştgirî kir. Me kar û xebatê xwe bi hev re berdewam kir. Yanî hevkarîkî em bêjin netewî ku kar û xebatê netewî li ku derê çêbû me piştgirî kir û em pê re xebitîn. Di hevkariya Kurda de tu carî tu partîkî Kurda jî nikare viya bêje. Me kir yanî. Daxwazê me jî ev in yanî. Ama bi rastî Kurd Li diasporê de, li dinyayê de gelekî bi xwedî hêz in. Mejikî Kurdayê gelekî pêş de heye, zana heye. Dikarin viya Mamoste du deqê me hin piştî navberê em se dewam bikin gorî Dikarin viya pêş de bixînin û têk wekî hêzekî quwetekî. Lê di serî de Kurd li ser em bêjin konferansekî netewî were çêkirin, di vî konferansa netewî de rewşa Kurda sedsala 21 de a îro bi heremê re em bêjin Rojhilata Navîn de ku kirinê tê kirin û rewşa Kurda û rewşa dagirkerî Kurdistanê li ser Kurda çawa ne. Viya bikare bikin helwestekî rava bidin, yekîtîkî netewî çê bikin û di qada navnetewî de siyasetekî hevbeş bikaribe bibe dengê Kurda li hemû cîhanê. Ev jî ancak bi yekîtîkî netewî temsîlekî netewî çê dibe. Ev ya Kurd Ger bikin baweriya we hebe gel yekîtî alî wan çêbiye. Her perçê Kurdistanê li Rojava da jî meviyatî. Yani di rewşa Rojava da hemû perçeyê Kurdistan Kurdistanê helwesta xwe rewa da. Êrişê dewleta Îranê li ser hêzê hêzê ku em bêjin Kurdistanî hemû helwestekî netewî reva da. Ji bo viya belkî em Du viya re li ser viya biaxivin. Ema pêwîstîkî bi viya heye ku Kurd di heman demê de bikaribin konferansekî netewî çê bikin. Vî mesela Kurda him li Bakur, Başûr, Rojhilatê Kurdistanê nîqaş bikin ku çawa dikarin bi hev re bixebitin yani kar bikin. Temaşevanên nêja ev beşa yekemîn em ê niha navberekî bidinê. Beşa duyemîn piştî çend deqa dîsa em ê dest pê bikin. Di vê navbeniyê de Rêzdar Gulcan Kaçmaz Sayît ez spasiya te dikim ji bo beşdarî bernameya me bû. Beşa duyemîn em ê zêdetir li ser Rojhilata Navîn biaxivin û tesîra wê dîsa vê pêvajoyê eleqeya wê em ê hemûyan analîz bikin. Heyanê wê wextê bimînin nav xêrxweşiyê de ser çawa.